Şandarê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistura ragihand ku danûstantinên Cinêfê wê di çardehê vê mehê de dest pê bike û ew danûstantin wê 10 rojan dirêj bikin û paş re demek bên vedan wê were standin û careke dî ew danûstandin wê werên ektîv kirin. Dîmistura her wiha dazanîn ku ew danûstandin wê 3 mijar tê de werên guftûgû kirin. Ya yekê li ser hikûmeta veguhêz û ya di duan li ser distûrê Sûriyê û ya sisiyan li ser hilbijartinên berlemanî û yên serokatiya Sûriyê wê werin kirin. û li ser agirbestê jî Dîmistura dibêje ku ew nizane kî gotiye ku agirbest wê wekû destpêkî 2 heftiyan were ektîv kirin û dibêje agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin wê dirêj bibe û nayê rawistandin. Her li ser danûstandinên Cinêfê ji aliyê xwe ve berdevkê desteya bilind ya danûstandinên opozisyona Sûrî Salim el-Mislit dibêje lîsteya kariya ku hatî duristkirin ji bo çawaniya destpêkirina danûstandinên Cinêfê di navbera aliyên ku dijberê yekin lîsteyekî erêniye wekû destpêkî û serbar dike ku wê di demekî nîzik de koalisyona opozisyona Sûriyê helwêsta xwe ji bo bejdarbûna Cinêfê bide diyarkirin. El-Mislit her wiha dibêje ku li gor çavdêriya wan ji agirbesta Sûrî re dibêje binpêkirina agirbestê gelekî kêm bûye û serbar dike ku eger rejima Esed û Rûsya pabend bibin bi agirbestê û dorpêçkirinê li ser bajarokê Dareyya bi taybetî û hemî deverên ku dorpêçkirîne li Sûriyê rakin wê ew pabendbûn rê li pêşiya danûstandinan veke. Ji aliyê xwe ve endamê koalisyona opozisyona Sûrî Munzir Maxûz li ser daxuyaniyên Dîmistura ji bo durustkirina hikûmetekî niştîmanî Sûrî dibêje ew inqîlabekî siyasî ye li ser hemî prensîpên opozisyonê û serbar dike ku ew dixwazin hikûmetekî veguhêz çêbe û hemî desthilat di destê wan de be ne ku hikûmetek niştîmanî durust bibe bi alîkariya rejima Esed. Hêjayê gotinê ku Dîmistura di daxuyaniya xwe de çarenivîsa Esed behs nekiriye, tinê plan û lîsteya kar daniye ji bo danûstandinên Cinêfê.